Şerê Yemenê ne tenê şerê dijî grûpekî çekdar di bin navê Hûsiyan de, lê belê bi dîtina hindek çavdêrên siyasî jî şerê berjewendiyê welatên zilhêzên cîhanê ye ku ew welat qebûl nakin grûpek çekdar ku Komara Îslamî ya Îranê bi awayekî nerast û xwe piştevaniya wan dikin dest deynin ser tengayiya Deriyê Mendib. Got di riya vê tengeyê de bi hezaran barhilgirên petrolê dewletên Kendavê her wisa barhilgirên kelûpelên corewcor ji welatên Asya û Ewropa û Bakurê Amerîka tê de derbas dibin û tê xemlandin ku 13 ji sedî ji berhemên petrola cîhanê di riya vê tengeyê de derbas dibe. Her wisa ev tengaye raha jiyanê ye ji bo Qenat Siwês ku welatê Misrê salana 5 milyar dolar qazancê jê dike û digel vê yekê jî de ku Îran beriya niha jî destê xwe daniye ser tengeya Hirmiz ku dirazîngek stratîjî ye di navbera Kendav û Deryaya Erebî de. Alozbûna rewşa ewlehî û serbazî li Yemenê di çend mehên borî de bû sedem ku tîşk arastî metirsiyên ser bazirganiya cîhanî bibin, eger hat û rûberûbûnên serbazî wa kir ku velivîna bazirganiya deryayî li Tengaya Babilmendib ji kar bikev û Hûsî dest deynin ser û digel destpêkirina êrîşên esmanî bi serokatiya Erebistana Siûdî di bin navê Gerdelûla Hezm de ev metirsî bêtir dibin, bi taybet di yekem karvedanên van metirsiya de bilindbûna buhayiya bermîlek petrolê 5 sedî di bazarên cîhanê de. Di nerîna beşek ji çavdêran jî bi berdewambûna rewşa Yemenê bi vî awayî petrol dikare heta heyamekê kêm li ser vê buhayiyê bimîne. Lê eger hat û ev operasyonên serbazî berdewam bûn û tişkê wê gihan tengahiya Babilmendib û çavkaniyên petrolê li Erebistana Siûdî, ev yek dê bandoriyekê bihêz li ser buhayiya petrolê bike li bazarên cîhanê, bi taybet ku Erebistana Siûdî yekem welat e di berhemanîna petrolê de di rêkxirawa OPEC de û duwem welat e di cîhanê de piştî welatê Rûsya. Dewletên Kendavê jî hevawayê Siûdiyê ne dûr in ji metirsiyê, ku aboriya wan 60 heta 95 sedî pişt bi berhemên petrolê girê dide û li gor nerîna şarezayên warê aborî jî eger hat û tîşkên şer gihan tengahiya Babilmendib dê buhayiya petrolê di bilindbûna berdewam de be bi sedema kêmbûna berhemanîna petrolê û zehmetbûna veguhestina wê ji bo bazarên cîhanê. Û metirsîdartirîn sînaryo jî ew e eger çavkaniyên petrola Siûdî rûberûyê êrîşan bûn di vê haletê de dê zererek mezin bigihê aboriya Siûdê û welatên Kendavî ku mezintirîn dewletên cîhanê ne di berhemanîna petrol û gazê de. Cîhan Mihemed, NRT.